Belê Kurdistan yek ji navendên şaristaniya cîhanî ye. Her wiha gelek şûnwar jî bêguman li Kurdistanê êgo hene. Xebatên hikûmetê bo cîhanîkirina van cihên kevnar û şûnwaran jî yên Kurdistanê. Doktor Bêkes Birevkanî Rêveberê Şûnwarên Duhokê ji Akrê mêvanê min dibe. Silav bo te Doktor Bêkes. Doktor welatê me navendek şaristaniya cîhanî giringiya danasîna wê bi raya giştî ya cîhanî jî tu çawa dibînî, çawa dinirxînî? Ferm. Belê, teb'an eger bê tu em seh li Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî bikin ku beşekê giring yê welatê Mîzopotamya kevn e. Xwedan pêgeyeka şênwarî ya dewlemend e, bi hezaran cihê şênwarî li vî welatî hene yan ku li Herêma Kurdistanê hene. Teqrîben nêzîkî 6000 cihê şênwarî bi giştî li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Bi taybetî van salên dawiyê karên baş li ser hatiye kirin. Bûye egerê wê çendê ku li ser astê cîhanê jî navdar bibît. Bo nimûne eger bê tu em seh li parêzgeha Duhokê bikeyn, her wekî hevalên me amaje jî pê kirî, me bi tenê li parêzgeha Duhokê pitirî 2000 cihê şênwarî hene ku hatine tomarkirin fermî li li parêzgeha Duhokê. Ev e bû egerê wê çendê ku bi sedan tîmê biyanî bihên kar bikin ku vê şaristaniya ta Parêzgeha Duhokê heyî helkolîn û vekolînên şînwarî li ser bikin û fi'len jî em geştîne encamên gelekî baş, bi taybetî parêzgeha Duhokê par û ev sale jimareka zor ya tîmê biyanî û rêkxirawê biyanî û zankoyê biyanî nûke wê hewlê didin ku bihên kar bikin. Nûke li astekî yekcar pêşkeftî destxwe ve înaye ku bûye ya êkê li ser astê Rojhilata Naverast bû bi taybetî bo vekolînên şînwarî. Belê dest xweş. Doktor her wiha dixwazim bizanibim niha ew proseya ku şûnwarek dikeve lîsta UNESCO de gelo ew prose çawa derbas dibe gelek zehmet e yan jî yanî giringiya wê prosesê û û ew proses çawa derbas dibe ger bi kurtasî tu ji me re bêjî. Belê. Belê. Teb'an me li Herêma Kurdistanê heta nû ke bi tenê êk cihê şînwarî bi fermî hatiye tomarkirin li lîsta cîhanî ya UNESCO, ew jî Qelata Hevlêrê ye. Berî nûke jî hewl hatibû dan ku devera Amêdî jî bihête tomarkirin û nûke di nav lîsta em bêjinê ya mueqet yan ku ya kar li ser çê tête kirin. Nûke jî me çar cihê dî jî li parêzgeha Duhokê amade kirîne. Teb'an qonaxê Tomarkirina cihê şînwarî bo lîsta UNESCO qonaxeka geleka bi zehmet e. Li ber çi çunkî lazim e ew cihê şînwarî ev ê ku bihêne tomarkirin çend taybetmendiyê xwe hebin bo nimûne yê degmen bin li ser astê cîhanê wekî wan a hîç şêwekî dike nebîtin û li heman dem jî de telarsaziyeka taybet hebît yan bi Mêjûyeka kevnar ya giring hebîtin yan heta çi mêjûyeka ayînî bîtin û dîsan ve ev cihe wekî ku li ayînde eger bihêt û bête tomarkirin bibîte cihekî giring yê geştûgarê. Li ber vê çendê ew taybetmendî ye hemî konûkel wan cihê şînwarî ev ê li parêzgeha Duhokê hey ê hey li ber vê çendê me nûke hewl daye me hemî pêkolkirîne li sala 2012 were heta Ev roke jî renge par me hindek pêngavêd baş havêtin ku em tomar bikin. Ev sale jî hindek pêngavê dî dê havêjin. Înşallah li ayindeyekî nêzîk em dê ev cihe çunkî nûke teqrîben em di qonaxê dîmahîkê de ne ku bihêne amadekirin û em şên daxilî lîsta UNESCO bikin. Doktor kabîneya niha niha giringiyekî mezin ji bo yanî cihê şûnwarî û di warê geştyariyê de ji ku pêşkeşî warê geştyariyê bike. Ji ber ku cihê şûnwarî di warê geştyariyê de yanî xwedî cihek, xwedî beşek taybet in. Giringiya vê seknê ya hikûmetê jî û ev giringiya wê ji bo kerta geştyarî jî ger tu ji me re binirxînê kerem ke doktor. Belê. Teb'an êkil pê êkil karên baş û pêngavên giring yê di hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîna nehê ew bû ku êkil bernameyê wan ew bû ku giringî dane kertê şînwar û geştûguzaran bi taybetî jî şînwaran. Lewra ev e jî bû egerê wê çendê ku ev tîmê di biyanî bi sanahî bihên kar bikin çunkî piştevanê vê çendê bûyîne, harîkar bûyîne digel me ku hemî asankarî û hemî harîkarî kirîne çi wek hikûmet, wek wezaret, wek rêveberiyên me, wek ev kesên ku kar li şînwara dikin. Bi piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê em şiyayne ku pêngavê di gelekê di baş bavêjin. Ev e jî bo egerekî wê çendê bû û dilxweşiya me wek şênwar û heta wek rêveberiyên şênwara ku piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo me bibîte fakterekî giring heta ku ev tîme şên kar bikin. Bo nimûne di vê kabînê de salane birê 900 milyon dînaran hatine terxankirin bo karê şînwarê. Li heman dem jî de dahatê Wezareta Şarewanî ê Kilsadê jî hatiye terxankirin bo ev karê şînwarê. Ji bilî ev projê diyê coracor ev ê têne amadekirin li layê me ve û têne pêşkêşkirin bo hikûmetê û rezamendî li ser tête kirin. Yanî eger bê tu em sehla hindek proje bikin bo nimûne li sinûrê parêzgeha Duhokê eger bê tu em sehla cihê çarestîn bikin yan ku şikefta çarestîn ê kil cihê şînwariyê di giring e ku dikevîte senterê parêzgeha Duhokê rêkxirawa UNESCO nûke karê şînwarî li wê rê diket parêzgeha Duhokê ew jî beşekê giring yê harîkariyê û budceyek bo layê wan ve bo me hatiye terxankirin. Berî nûke me li Qişla Akrê jî Hindek budce hatibû terxankirin bo nûjenkirina vî cihê şînwarê û heta nûke jî me teqrîben şeş cihê dîke pare jî me wergirtîne ji rêka Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em karê nûjenkirin û sexbêrkirina van ciha bikin wekî Qesra Kembelanî, wekî Qesra Dilibê, wekî Duhuka Kevin, wekî hindek helkolînê di rizgarkirinê wî yê di şînwarê jî. Ev e hemî pêk ve dê bine egerê wê çendê ez şên bijime te çend salekê di kêm yê di bihêt ego ku Çi astengêt keş û hewa yan rêgirî dike nebin yêt aborî em şên bêjme te di kertê geştûguzariya şînwarî li parêzgeha Duhokê çîte pêngava êkê. Çunkî me mezintirîn parka şînwarî li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê ew e dê li parêzgeha Duhokê hête dirustkirin. Li heman dem jî de nûke li cihê çaresîn ku dikevîte senterê parêzgeha Duhokê Duhoka kevin me planek heye ku em hemiyê sexbêr û nûjen bikeyne ve dîsan li devera Amêdiyê ku şeş cihêt şînwarî hikûmeta Feransa ewana jî estê xwe vegirtiye her wesa Belê her di wê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim doktor. Di wê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim yanî yanî bêguman Duhok cihekî giring di şaristaniya Mezopotamya de yanî Duhokê ev ev elaqatek elaqeyek ji alî UNESCO ji alî Welatên mezin ên cîhanî ve ji bo va şûnwaran li devera Duhokê hatiye nîşandan. Bêguman, belê a. Kî eger ez pisyara te hela tênegeş bim, nûke li UNESCO haliyen yanî di vê qonaxê de em sê du ciha nûke karê şînwarê dikin û planî jî daye ku şeş cihê dî jî karê nûjenkirin û sexbêrê bikirin. Ev e ev e belgeye li ser wê çendê ku parêzgeha Dûkê Kurdistan bi şêweyekî giştî xwedan şaristiyeka mezin e û li heman dem jî de harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê bo van tîmane ku layenên îmnahî bi wan bihêne dabînkirin her wesa karên rûtînî kêm bin gel van tîmane hemî pêngavê baş me havêtîne û hemî harîkarî me kirîne ku ev tîme bên şûr bikin heta ku Evê şaristanê pîşe xelkekî biden. Eve jî belge li ser wê çendê ku hem parêzgeha me xudan şaristaniyetaka kevnar û xudan şênwarê dewlemend û giringe li heman dem jî de hikûmet harîkar e û piştevan e bo evan tîmane heta ku bihên kar bikin û li ayinde ev nifş, ev keltûr û ev şênwarê digirin bimînin û heta heta zîndî bin û sûd lê bihête wergirtin bo meremên geştûguzarî jî. Destê te xweş Doktor Bêkes Birifkanî, destxweşî bo karê we jî, spas ji Akrê li gel me bû.